Belê, hevalê Metîn heftê mijdara sala borî yanî 2020 de hatiye girtin. Sebebê girtina wî ev hevalê henê ji ber debara aîlê yanî rewşa aîla wî nebaş bû. Weke gelek însanê me ew jî diçitine Hewlêr yanî ji bo ew hevalekê xwe karekê bikin. Karekî yê lokanta yanî dixwazin lokantayekê vekin wê dê kar bikin. Li Hewlêrê serlêdana asayîşê kiriye yanî ji bo bikaribe li wê derê kar bike divê destûra asayîşa KDP'ê bistîne li Hewlêrê bistîne. Ew jî serlêdan kiriye dema serlêdanê de muheqeq zanîne yanî endamê wargehê yê kampê ji ber wê çendê girtine. Û ji girtinê û pê de êdî agahiya me jê nîne yanî hem ya yanî wek komîte weke komîtê peywendiyên derve û weke malbat jî agahiya malbatê jê nînin agahiya me jê nîne. Tenê piştî serlêdan hatî kirin yanî ew qatê wî parêzer ji bo bikaribin rewşa wî fêm bikin ji aliyê malbatê ve parêzer hatiye girtin. Parêzerên wî çûne pirsîne zîndanê pirsîne yanî asayîşê. Ji rayedarên KDP'ê pirsîne, li wê derê wefata wî me bihîstiye. Belê ji ber ku di demekê nêzîk de du endamên wargehê di li Asayîşa Giştî yanî Asayîşa Giştî ya Hewlêrê ser bi KDP'ê, PDK'ê di asayîşê de du însanê me jiyana xwe ji dest dan. Ji ber weke din jî em dizanin di Asayîşa Giştî de nêzîkatiyekê pir xirab heye. Ya nêzîkatiyê nêzîkatiyekî dervê hiqûqê, dervê qanûnên dinya yê dewelî, nêzîkatiyekî wisa şexsî, nêzîkatiyekî dijminane heye. Dîsa em vê jî dikarin bêjin hemû endamên me yên tên girtin yanî endamên wargehê dema bêne girtin li Hewlêr yan jî herêmên di bin desthilatdariya PDK'ê de ev însanê me yanî muameleyê terorîstî tê kirin ji we re tê tine raweşkirin. Yanî weke mirov terorîstekê bigirê, terorîstekê em bijîn dijî dewletê yan jî endamekê DAIŞ bi şertên çawa re rûbirû dimîne. Heta mirov dikare bêje endamên me yan yên wargehê bi şert û mercên gelekê zehmetir re derbas dibin. Yanî yekser çavekê xirab, çavekê dijminane, çavekê terorîstî tê tine rawerkirin, tê temaşekirin. Ji ber wê çendê gumanê me hene, em di gumanê xwe de mafdar in. Yanî kî şûna me bê wê gumanê we hebin ji ber ku wek me diyar kir demekê nêzîk de du însanê me însanê me saxlam yanî bêkêşe ketin zîndanan de ketin hepsê de yan jî em bijîn ji aliyê asayîşa PDK'ê ve hatin girtin. Feqet her du însanê me jî jiyana xwe ji dest dan. Hacî Dêrhînî hat girtin sê roja Piştî berdanê sê roja li vê derê jiyana xwe ji dest da. Yanî saxlam çû mirî derket, nîv mirî derket. Wek me got sê roja piştî derketinê jiyana xwe ji dest da. Piştî wê Metîn yanî hevalê Metîn ew jî wisa wek me got yanî ji ber sedemên kar çû Hewlêrê. Feqet ew em nizanin kengê jiyana xwe ji dest daye. Yanî bi çawayî jiyana xwe ji dest daye, kengê jiyana xwe ji dest daye ev ji aliyê me ve nayê zanîn. Feqet tişta em zanîn ev e, her du însana jî li wir jiyana xwe ji dest dan û her du însan saxlam ketin destê we de û mirî derketin. Ji ber wê çendê wê gumanê me hebin. Yanî hemû însanên derbasê Hewlêrê dibin yên bi rêyên qaçax ji ber ku rêyên asayî yên hatinçûnê qedexe ne. Yanî ji bo însanê me qedexe ne. Heta miriyên me jî yanî însanên me yên ber mirinê jî bernadin. Yanî ji bo derbasê misteshfê û xestexaneyê bibin. Ji ber vê car car îşte derbasbûna bi riya qaçax çêdibe. Ji ber sedemên karkirinê, ji ber ku rewşa wargehê yanî di aliyê aborî de ne baş dibe. Ji ber ambargoya li ser wargehê ke ev sal û nîve berdewam dike. Însanê me têne girtin. Însanê me yên girtî niha jî muheqeq destê we de hene. Ji xwe em tu agahiya ji wan nagirin. Yanî dema têne girtin demekê dirêj bê agahî ne. Yanî weke dawiyê de weke hevalê Metîn. Hevalê Metîn hatiye girtin piştî çend rojekê jiyana xwe ji dest daye. Feqet demekê dirêj wefata wî veşartine. Yanî hîç ne wargeh agahdar bûye, ne malbat agahdar bûye. Tenê dema parêzer diçin dipirsin, yanî rewşa wî dipirsin. Weke nûnerên aîlê, weke parêzerê hevalê Metîn diçin asayîşê. Pirsyara wî dikin endamên yan jî rayedarên asayîşê yên PDK'ê li wê derê wefata wî diyar dikin. Yanî eger riya parêzeran nebe yan jî pirskirinek nebe, em ê tu caran nezanin ev hevalê me wefat kiriye. Yanî çawa wefat kiriye, çawa jiyana xwe ji dest dê wê kesek ji me re nebêje. Ji ber vê çendê gumanê me hene, însanê me jî li wir hene. Kengê ev însanê me wê bên girtin, wê çawa bên girtin, wê dema têne girtin wê muameleyên çawa re bênên ew derbaskirin. Rastî gumanê me li ser vê çendê hene. Divê em ji niha pê de jî em ê takîpçî bin, em ê pirs bikin û em ê yanî hemû beşên ragihandinê de jî nêzîkatiyên KDP'ê yên li hember însanê me raber dikin, em ê teşhîr bikin. Ev mafê me ye. Nêzîkatiyên PDK'ê li hember însanên me yên wargehê rastî jî yanî ne em bêjin dostane ne, ne mirovane ne, ne exlaqî ne, ne însanî ne, ne demokratîk in. Yanî yekser mirov dikare navê dijminahiyê lê bikit. Rastî jî nêzîkatiyên têne kirin dijminane ne. Yanî wek me got însanê me dema têne girtin di asayîşa giştî de têne girtin demekê dirêj yanî em bêjin demekê dirêj wisa piştî Heyîv û nîv du heyîva pê de nîka malbat agahiya digire. Û dema yên diçin û têne em agahiya ji wa digirin, li wê derê rewşekê çawa heye em ji wa dibihîsin. Li wê derê de nêzîkatiyên ji bo însanê me têne kirin wek me destpêkê jî got muameleyê dijminê kurdayetiyê, dijminê însanetiyê yê mirovahiyê rêxistina DAIŞ ka heta mirov dikare bêje Nêzîkatiyên ji bo DAIŞ'ê, DAIŞ'iyan, endamê DAIŞ'ê tê raberkirin, ew nêzîkatî jî ji bo însanê me nayên raberkirin. Yanî nêzîkatiyên muameleyên têne kirin ji yên endamê DAIŞ'ê gelek wêdetir in. Yanî yekser bi çavên dijminayî wisa nêzîkatiyekê dikin. Em sebebê vê rastî baş fêm nakin, baş tê nagin feqet em vê dizanin yanî KDP yekser ketiye xizmeta dewleta Tirk de. Peywendiyên wê yên wisa stratejîk dest pê kirine. Ji ber nêzîkatiyên dewleta Tirk yên li hember me, dijminatiya Tirkan, ew jî ketine wê xetê, ketine wê rêyê de. Yanî tenê ew e. Em sebebekê dîn nizanin yanî çima vê dijminahiyê dikin. Tenê em em vê dizanin daxwazên Tirka pêk tînin. Sedemê dijminahiya KDP'ê ya li hember endamên wargehê li ser daxwazê Tirkiyeyê ne. Xwestekê wa daxwazê wa pêk tînin. Wek endamên komîtê jî Em berê ti peywendiyê me kêm zêde hebûn. Me dikarî em bipirsin. Yanî dema însanekê me bihata girtin, yanî herî kêm digotin însanê hev falan derê hatiye girtin destê me de ye. Feqet ev çû teqrîben sal û nîv û pê de peywendiyê me yekser qut bûne. Hîç têkiliyekê me nîne. Ji ber vê çendê însanê me dema bên girtin jî xebera me jê nîne. Em nikarin min xeberekê, agahiyekê jê bigirin. Tenê dema diçin heger sax derbikevin em xebera digirin. Heke mirî derbikevin weke me jî diyar kirî wisa bi riya parêzeran dibêjin. Du însanê me yê dawî wisa mirin em ê gumanê xwe ji niha pê de jî berdewam bikin. Rastî jî peywendiyê me niha li gel PDK'ê nîne. Rastî yanî wek me di nava xweftinê xwe de diyar kir, nêzîkatiyên PDK'ê yên li hember wargeha Şehîd Rustem Cûdî, wargeha Mexmûr em nikarin fêm bikin, em nikarin tê bigin, em nikarin wateyekê bidinê. Yanî dijminahiyekê kûr, dijminahiyekê di astekî bilind e, dijminahiyekê çawa Tirk raberê me dikin, yanî em ji aliyê KDP'ê ve nêzîkatiyekî wisa dibînin. Yanî me ev heq nekiriye. Em di welatê xwe de ne. Em ji ber zilm û sîtemkariya dagirkerên Tirk li vê derê ne. Em bi xweşiyê xwe, em bi keyfê xwe ne li vê derê ne. Em bi awayekî serbilind, em bi vîna xwe dixwazin li vê herêmê, di welatê xwe de, li vê wargehê jiyana xwe bidomînin. Lê rastî nêzîkatiyên KDP'ê vê destûrê nadit. Yan jî gelek cara astengiyên wisa sunnî dertêxe. Yanî bi hemû rê û rêbazan dixwaze pêşiya wargehê bigire. Dixwaze dora me bipêçe, dixwaze ambargoyê li ser me berdewam bike, bisepîne, bidomîne. Ji xwe wek me diyar kirî ev e sal û nîv e ambargoyekê pir tund, pir kişk yanî şidandî li ser wargehê heye. Hemû aliyan ve hatinçûnên Herêm, hikûmeta herêmê ya di bin desthilatdariya PDK'ê de qedexe ye ji bo me. Ji ber vê çendê em dixwazin bangawaziyekê ji bo raya Kurd bikin, Kurdên her derekê li Başûr, Bakur, li bi taybet yanî bi giştî li her herêmê Kurdistanê. Em dibêjin pêwîst e nêzîkatiyên KDP'ê bêne dîtin. Ev nêzîkatiye hene nêzîkatiyekê tenê li ser daxwazên Tirka pêk tên. Em bi hev re teşhîr nekin, eger ev teşhîrekê di astekê bilind de çênebe, ev nêzikatiya nê wê berdewam bikin. Dawiyê de em ê hemî bi hev re zererê bibînin. Em ê jî bibînin, wê KDP jî bibîne. Feqet di aliyê raya giştî ya Kurd de teşhîrkirina vê partiyê rastî jî pêwîst e. Her kes divê heqîqeta vê rêxistinê bibîne. Çi peywendiyên vê rêxistinê bi kurdayetiyê re, bi Kurdistanê re, bi azadiyê re, bi serxwebûnê re nînin. Hemî tiştê wan ne derew e. Yanî tenê. Daxwazên dijmina pêk tînin, daxwazên bi taybet dijminê gelê Kurd yê sereke daxwazên Tirka pêk tînin.